Xwedêyo, me bi guhêt xwe bihîstin. Kal bavêt me me ra gotin bona wan kirinê te rojê wan de. Nava wan rojêt berê de kirî. Te bi destê xwe pûtparist reqetandin û kal bavêt me cîwar kirin. Qede bela anî serê wan mileta û pêşêt me derxistine firêqetiyê. Ne ku pê şûrê xwe ew erdê war bûn, yan zendê tu wan ew xilas kirin. Lê destê te yê rastê, zenda te û nûr nedera te, çimkî te ew begem kirin. Tu yî padişê min ya Xwedê, tu serketinê Aqûb re li hev bîne. Pê te em neyarê xwe erdê dixin, yê ku ber me radibin. Em pê navê te wan pêpez dikin, çimkî kevanê xwe de ez ne guman im û ne jî şûrê min ê min xilas ke. Lê te em ji neyara xilas kirin û peyketêt me dane şermê. Her roj em pê Xwedê difirin, heta hetayê pesnê navê te didin. Te em kirine sosret, wê daavîtî, tevî ordêt me dernakevî. Te em ji ber dijmin dane revê, peyketiya jî em talan kirin. Te em çawa pez dane xwarin, nav mileta de em bela kirin. Te cimeta xwe bê qîmet firot û bahê wê te bilind nekir. Te em ber cînara kirine robet û li ber yê dor berêt me nav nûçik. Nav xelqê de te em kirine dev dirana, nava mileta de jî bûne mîna pêkeniya. Temamiya rojê sosiretiyê da me. Şerma rûyê min, min dinixême. Rûyê dengê buxdanbêj û kifra, usa jî rûyê heyfildayê dijmin da. Ev hemû hatine serê me, lê me tu bîr nekirî û peymana te neteriband. Dilê me paş de venegeriyan û gavêt me ji riya te derneketin. Lê te em ciyê mişk û mera hincirandin û bi siya mirinê em nixamtin. Heger me navê Xwedê xwe bîr bikira yan destê xwe dirêjî Xwedêkî xerîb kira. Xwedê wê ser vê yekê de nenihêriya, çimkî ew sirrê dila de zane. Lê bona te em her roj ber mirinê ne, mîna pezê di serjêkirinê hesab dibin. Rabe xayo, çima razayî? Hişyar be, me texsîr neke heta hetê. Çima rûyê xwe ji me vedişêrî, zelûlî û derd kulê di me bîr dikî? Em wisa deveriya çûne erdê, heta zikê me erdê ve qemitî. Rabe alî me bike û me xilas ke, bona xatirê heba xwe ye. Amin.